Di heman hevpeyvînê de Sîpan Hemo diyar kir ku Tirkiye li Sûriyê xwedî roleke girîng e û dibêje, Em weke Qesedê tu carî ji bo Tirkiyê nebûne gef û nabin jî. Hebûna Kurdan misogeriya demokratîkbûna Sûriyê ye. Em hesabê hemû gelên Sûriyê dikin. Aştî û aramiya li Sûriyê wê ji bo ewlekariya Tirkiyê jî girîng be. Herwiha Sîpan Hemo dibêje wê Qesedê bibe bingeha avakirina artêşa Sûriyê. Ji bona rolê Tirkiyê di Sûriyê de yanî em bixwazin nexwazin rolekî rolekî girîng e dewleta Tirk û dewleta Tirk li Sûriyê heye. Lê vê bixwazin bêjin em ji her kesî û serî de ji dewleta Tirk em vê dixwazin ber ku dewletekî cîran e. Ême wekû Kurd, wekû Hêzê Sûriyê Demokratîk Em ji bona dewleta Tirkiyê ti carî me ne tehdîd ava kirî û ne jî tehdîd ava dikine. Û em vê qenaet dikin, bawer dikin, hebûna Kurd li Sûriyê dibe bingeh û temînatê demokratîkkirina welatê Sûriyê. Eger Kurd li Sûriyê hebe, wê pêkhatên dîtir jî di nava aştiyê de bijîne. Û di nav wan de Tirkmen jî. Yanî em qasî hesabê Kurda dikin, qasî hesabê Elewiya û Dirziya dikin û em hesabê Tirkmena jî dikine. Tirkmen jî hevalê me hene, hevalbendê me hene, wek me difkirin hene. Ger Tirkiye dixwaze di Sûriyê de aştî û aramî bê û bêguman aştî û aramî Sûriyê wê li ser ewlekarî Tirkiye jî bibe xwedê rolêkî ê zaf erênî, dibe kî bi rastî jî Kurdan ji bona xwe xeterî nebîne û Kurdan ji bona xwe tam tersî Wê Tirkiye jî bawer bike kî Kurd wê ji bona demokratîkkirina Sûriyê û ji bona pêşerojê Sûrîkî ê di herêmê de bibe membera demokrasiyê wê di ser Kurdan re derbas bibe. Yanî em bawer dikin kî em ê bikarin bike bibin bingeha avakirinê artêş Sûriyê ê pêşerojê de. Lê ew ê me hene yanî min gava dê anî ser ziman yanî ew derfetên me, tecrûbên me, Yanî ji hemû alanên leşkerî de astekî me yê cidî çêbûye. Eger bi rastî ez naxwazim muqarene bikim kî muqarene jî nayê kirin. Feqet di Sûriyê de ji hêzên me sîstem bi sîstemtir, disiplîntir, bi derfettir û bi tecrûbetir ti hêzê dîtir tune yanî ti hêzek dîtir tune. Em vê me ji her kesî re jî gotiye ez bawer dikim yanî ev Hevalên me ê hevdîtinan didin çêkirin wan jî pêşkêş kirine. Em dikarin bibin esasê avakirina artêşa Sûriyê. Yanî ana ciyê hikûmeta demkî diçe ber filanî ber filanî ji bona perwerdekirina artêşa Sûriyê ji avakirina artêşa Sûriyê diçe. Em dikarin vê erkê bigirin. Em dikarin vê erkê bigirin. Em artêşa Sûriyê perwerde bikin. Em artêşa Sûriyê bidin çêkirin û heta wisa em ê bihêlin kî di Sûriyê de artêşekî ê mînak di herêmê hemû de were çêkirinê.